Ez Kurdekî Ermenistanê me. Ez her ro televîzyona Ermenistanê jî mêze dikim û televîzyona 24 jî ya ya Kurdistan 24 jî. Ez didim ber hev. Ez dibînim ku televîzyona we ji televîzyona dewletekê ne kêmtir e û gelek xweş e. Ez gelek cara ji malpera televîzyona we jî tişta digirim di malpera me Riya Teze de çap dikim û xwendevanê me jî gelek memnûn im. Taybetmendiyeke we heye ya televîzyona we wextê hûn bûyera çêdikin Yanî bûyer dikare ji pêşangehekê be, dikare ji deşta şer be. Hûn ne ku bûyerê tînin mala min yanî bi destî televîzyonê. Lê ez wisa texmîn dikim ku hûn min dibine cihê bûyerê. Eva di rojnamevaniyê de pir tiştekî mezin e ku Ba we heye. Ez Kurdistan 24 pîroz dikim, karekî gelek pîroz dike, profesyonel dike. Ez ber kar û barê Kurdistan 24 gelek serberz im. Yanî nûçe û nûçegihandina û televizyona Kurdistanî gihaştiye astekî gelek profesyonel û navdewletî. Ji ber wê ez gelek serfiraz û serberz im. Ew çend salî dawî li Swêd ke هەر لە ناو پەرلەمان بووم ژێوە ئێوە زۆر دەوری ئەکتیڤ کوردستان 24 دەدەیت لە پەیوەندی زۆر باشە هێویدارم کە وردە وردە لە هەموو شاری سوێد دەستی پێ بکە کارێکی زۆر باشە هەر شتێک هەر میدیایەک هەر بەتبالی باش بوون دچێت.